Dem baş e guhdar û bînerên hevdîtina Rêbaz. Ez Mîdya Dorsin im. Xelekeke nû ji hevdîtina Rêbaz ji we re pêşkêş bikim. Di vê xelekê de em ê behsa nivîskarên Kurd, astengiyên tên li pêş nivîskarên Kurd çi ne gelo? Her wiha em ê behsa zimanê Kurdî û bikaranîna zimanê Kurdî li ba an ji aliyê ciwanên Rojavayê Kurdistanê li gel mêvanê xwe Birêz Selam Darî, nivîskar ku ew jî min re li Stûdyoya Rêbaz min re mîne. Di destpêkê de tu bi xêr hatî birêz Selam bo Stûdyoya Rêbaz. Eger em vegerin mêjûya te ya wêjeyî, em ê bibînin ku tu bêhtir guh dide bi naverokê bêhtir ji hejmarê mebesta min new'eye bêhtir ji kemiye. Tenha jî berhemek nû heye bi navê Melayê Cizîrî lêkolîne li ser kesayetiya wî, li ser berhemên wî te çêkiriye. Eger tu ji me re bêhtir behsa vê berhemê bike û behsa berhemên xwe bi giştî jî bike ji me re kerem bike. Di destpêkê de jî spasiya vê kanalê dikim ku ev derfet da me. Bi rastî ez nizanim el malekê ez çêbûm malek kurdperwer bavê min salê şêstî de dest bi karê siyasî kir bavê min bi ser ku mela bû dest bi karê siyasî kir û bi rastî ma di nav kar de heta ku mir. Bavê min kesekî diyar navê Mela Eliyê Darî ye li Qamişlo û seranserî Rojava yanî nav û dengê wî hebû ji ber ku mela bû û dest bi siyasetê kir û kesê ku wê demê dest bi siyasetê dikirin û kesekî dîndar bi rastî yanî tişkî gelkî balkêş bû. Evêna bi rastî bavê min gelekî bandorek xurt li kesayetiya min kir û berê me da rêbaza netewî û me jî em jî destpêkê di em tevlî refê tevgera kurdî bûn û me xebat tê dikir. Jê û pê bavê min xwe jî yanî ewî guh da Melayê Cizîrî. Tu dizani li cem Mela teva yanî Melayê Cizîrî di pirtûkxaneya wa de heye. Îca çilo mele lê vethewiyan şevhêrk çêdibûn. Ew şevhêrk di wan şevhêrka de Melayê Cizîrî bi awazê Sofiya digot. Bi rastî ez nizanim yanî wê di wê rûniştinê de mirov diket rewşa mestbûnê de. Heta ê ku gelkî tê de nedigihan bê Cizîrî çi jî dibêje bes ew awazê ku bi wî awayê mutesewufa dihatin gotin mero diket warê mestbûnê û kêfxweşîk li cem me çêdibû. Ez di vê jîngehê de ez rabûm. Vê jîngehê bi rastî kartêkirinê xurt li kesayetiya min kir. Û min jî bi rastî min gelek nivîsîn ser Melayê Cizîrî min çêkiribûn bes belawela bûn. Yanî gotar bûn, tiştî wilo yanî tiştikin wilo carna wilo nivîsik çûçik bû jî bes hemû belawela bûn. Bes min hiştibûn wek arşîv ji xwe re. Di vê dema korona de ez li malê mam. Ez li malê mam û min dît wilo demek baş dirêj mir heye derfetek ku ez tiştekî bikim. Bi rastî min rabû min berê xwe da Melayê Cizîrî û min rabû min jê der anîn çi lêkolînê ku bi dest min ketin ser Melayê Cizîrî çi bi erebî çi bi kurdî min anîn û min danîn ber xwe bi rastî min bi saetê dû dirêj. Rojna şeş saet, heft saet, deh saet. Yanî carna bi rastî ez ser komputer wilo ez hingî min şol dikir ez diketim yanî. Min bi wê ez bi wî rihî ez çûmê. Ne got nizanim ê min çi min birçê bû. Bi rastî piştî ku min dest pê kir ez ketim halakî wilo mesbûnê û ez jî ketim min digot belkî ev cizîrî re min. Ez ketim eşqa wî de. Bi rastî me ev nivîsandin min bi wê eşqê danî. Ê me yanî nizanim ê min li cem şev carna saet di do min dikir û nedikir ku xewa min bê ji ber fikirak hebû diket serê min di min dikir û nedikir min digot divê ez deynim ez deynim ez radibûm min da tanî bi rastî ez di wî haletî de bûm heta ku min ev min ev pirtûk tewa kirî. Ez ji wî haletî dernekevim. Min dikir û nedikir ez pê re bûm. Her rojî ez radibûm min digot na min li vir danî ez ê vêna vegerînim, ez ê vêna rakim, ez ê nû berfirehî fikrak dideynim. Bi vî awayî bi rastî min karek kir ser vê pirtûkê ê min bi xwe belkî destpêkê di ne fikira pirtûkê li cem min bû. Min got ji xwe re tiştna ser zîrî deynim ji ber berê min danî min got car de zê deynim. Bes piştî ku wilo bi mir civiya û hêdî hêdî û me ew me gelek jêder dîtin û ez ji nêv diketim felsefa Cizîrî. Bi rastî berî niha Ez neketibûm wilo kûrayî ez neketibûm felsefa Cizîrî. Felsefa Cizîrî piştî ku ez ketimê û kûrayî û min nas kir, min nû ez ez min fêm kir. Bi rastî yanî geleka berî niha ê ku ê ku min nas dikin tim bi Cizîrî ji war digot û min şirove dikirin, digot yanî tu gelkî Cizîrî fêm dike. Bes piştî ku ez ketim vê lêkolînê min dît ku ez gelkî yanî kêmasî Ser Cizîrî li cem me heye. Min rabû ji niv di bi rastî min xwendinek nû li Cizîrî kir. Ez ketim felsefa wî di. Û ji xwe bi rastî jî yanî mixabin yanî kurdî kes xweşik neketî felsefa Cizîrî yek di dor ne ew jî ne wilo kûrayî ketinê. Min xwest ez hinekî ez hinekî ketimê felsefa Cizîrî di. Bi rastî yanî em çiqasî bêjin Cizîrî di astek gelkî bilind de ye. Yanî çi di zanînê olî de, çi di zanînê dinyewî de, çi di hayê wî ji felsefa Yûnanî hebû. Hayê wî ji ev felasîfê ê tesewufê ê berî wî hema Ibn el-Arabî, Ibn el-Fard vana Şîrazî, Camî, Se'dî wana hema hayê wî ji vaqa kesa hebû û ewî yanî ev tişt jî ne ku ez wilo dibêjim yanî ew xwe diyar dibin di helbestê wî de. Eger meriv helbestê wî bixwîne yanî nayê tu li helbestvanê xelkê dinere tê binere bes helbestvan e. Bes ev ne ne helbestvan tenê. Ev wek yanî helbestvan e, zanyar e. Yanî di felsefê de aranî wî felsefî xweşik hene. Yanî ji bilî yanî ê wî cudahîk bi rastî yanî niha min ji te re got min got erê yanî bandora va va kesê mutasewif li ser wî heye lê ewî jî xetek ji xwe re girt. Belê, te da pêşiya min bi rastî min dixwest ji te pirs bikim çi cudahî heye li ba Melayê Cizîrî ku em nav yan em bêjin berawerdiyê bi helbestên din yên an helbestvanên din yên Kurdî re bikin. Lê birêz Selam eger te parçek ji helbestên Melayê Cizîrê ezber kiribe ji me re bibêje gelekî baş e kerem ke. Ez yekê bêjim bi awayê feqa wek mela wek bavê min wan digot yanî. Ewa ewlo bi vî awayî digotin. Bi husna ehsenê teqwîm û zahir sûretê zatî nazar dê elemel esmaya û batin eynê miratî di pabûsa semen sayê me nêrî bejn û balayê Le'ellî ebliğul esbaba be esbabe semawatî Di îqlîmê suxun mîrêm di şi'rê da cihangîrêm Ve ye'lû mawkibel uşşayaqi e'lamî ve rayatî Di eşqê Şêxê Sanî me ye, bi dil behra meanî me, Li zî hicrên we zî qelbê ye, şîfaun fî îşaratî. Gelekî spas ji bo birêz Selamdarî. Birêz Selam bi giştî çi astengî têne li pêş nivîskarên Kurd û dema ku te ev pirtûk nivîsand çi astengî hatin li pêş Nivîsandinê te yan li pêş te dema ku te ev kar dikir? Astengiya mezin berî her tiştî jêder nîne. Yanî jêderekî ku tu lê dilê te lê çik bibe tune. Tu bigere divê tu vegere erebî ya îngilîzî ê ku bi wa zimanê biyanî zanibin divê vegerin wana. Bi rastî yanî ev ev problemê me yê pêşî ku dikeve pêşiya me de ku jêder tune. Baş te çawa jêder peyda kir? Ê jêder min çend çendik Kurdî hebûn bes te dît ne di warê felsefa wî de bêhtir di warê jiyana wî û li ku xwendiyê û û çi kirî çi nekirî yanî bêhtir ser jiyanê bû bêhtir yanî ser va tişta bû ne wek lêkolîn bûn. Di warê felsefê de ez jî mecbûr bûm ez vegeriyam va pirtûkê erebî û û hineka berî me jî nivîsî ser Zîrî bi erebî kurd nivîsîn wek Xalid Mihemed jî nivîsî xeyrî wî jî nivîsin. Em vegeriyan li vana jî û jêderê erebî bêhtir me bi kar anîn. Ji xeynî vê jî yanî dema ku te pirtûk çêkir piştî wê xwendevan tune. Min dixwest rastî behsa vê xalê jî bikim. Problemek yanî bingehîn e. Û va min ava min derxist bes kayê kî bixwîne. Yanî niha ji nivîskarê kurd gelekî zehmetiyê gelekî te'delê tê yanî tê rabe tê pirtûkê derxwe tê rahê jî îja pirtûka xwe û li piyê xwe ku bigerîne li mala. Yanî musîbet bi rastî yanî piştî ku nû ragihandina me gihayî vê astê ku îro meselen Maşallah yanî kanalê me yê televîzyonê nema tên jimartin, pirtûkê me gelek çêbûne, tu bîne ser asta yanî baş pêşketin ku tu li gorî berê berî berî 10 sala paş de tu vegere yanî pêşketin xurt çêbûyê zimanê kurdî bes car de jî xwendevan tune me xwendevan çênekiriye. Sedem çi ye di nerîna te de birêz Selam? Xwedê sebeb ez dibêjim belkî yanî sebebê esasî û li vê de wexta dema penaberê me hatin me rabû me got bera dibistanê me bi erebî bin. Bine ev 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 çîk ev şaştîk mezin bû ku ku îro tevgera kurdî ket vê nade madem tu hatî vê de û tu hatî Kurdistanê tê ji niv de tê bi zimanê erebî bixwîne te xwendevanê kurdî çênekirin a dûa niha vay meselen Nivîskara ji xwe re wek dezgehekî çêkiriye, Yekîtiya Nivîskarê Kurd li vê de yanî bi rastî min danûstandin jî bar kir baş e eva min kitêb derxist bes ka xwendevan xwendevan tune baş tu çi dike çima tu meselen hege vay xwendin ne ne bi kurdî bi erebî ye çima tu sekinî yanî çima tu tu xwendevana çênake tiştê esasî bi rastî yanî xwendevan hebin. Yanî baş e te pirtûk çêkir bes dengê xwe nade. Baş te behsa Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê kir. Te hişt ku ev pirs xwe ferz bike. Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê bi berpirsiyartiyê xwe radibe wekû astê pêwîst yanî? Ê bi Xwedê ez dibêm belkî yanî hîn nû ne yanî nû nû daketine meydanê camê re ez nizanim ez niha nikarim wiha teqîm bikim ez nikarim bêjim Tu wekû nivîskar bi berpirsiyaretiya xwe bi rola xwe radibe? Yanî ma ma ew belkî ew derfet hîn dest wan neketiye ez nizanim wê di pêşerojê de çi bikin evana yanî ez nikarim niha li vir ez teqîma wa bikim camê re ma her yek ji wa meselan Belkî tiştna dikin em em nabînin ji ber nizanim ew belkî ew ragihandina ku û tiştê ku ew dikin nagihên min jî û hayê min jî gelkî ji wa tune bi rastî yanî bes danûstandin piştî pirtûkê bêhtir û lo me pêwendî bi war kir bes min dît ku û wexta tu tu bi karê xwe rabûba bi rastî wê xwendevan jî heba wê wê meselan ev pirtûk bêhtir meselan ne ji bo pirtûka xwe dibêjim. Ji ber xeyrî min jî wê niha çêkin kurdî û çêkirin min jî û nehatine firotin, ez ne ji bo firotinê jî dibêjim, bes xwendevan ê ku bixwînin. Em li wî digerin bi rastî yanî me ji xwe re nekir kar, yanî hevalkî min li vê de kurdê vê vê de yê Kurdistanê got em çûn macistêr min li Camîa Mêrdîn, Zankowa Mêrdîn min rabû Çi kirin piştî ku îca te dît wê rîsala xwe pêşkêş bike ku em çûn em vegeriyan baş e jêderkî kurdî ku me kir û nekir me jêderkî kurdî nedît. Bi rastî mixabin mixabin 50 milyon kurd û îro di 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 sedsala 21ê de em jêderê me yî kurdî tune ne va zankoyê me va hene bes jêder ji war tune. Tenha her veger hemil erebî vediger mixabin. Ê wexta pirtûkê Gulo jî derdikeve û baş e belkî ez ez ji berê de ez fêr bûme eno ez kurdî derxim bes kes lê nanare jî bes ez her berdewam im. Ev. Moralê min naşkîne. Bi rastî jî yanî. Min ji berê dayî ber çavê xwe zê pirtûkê çêkim lê nayê xwendin û belkî yanî ez pê her her ez dixesirim û ez çîk dibim bes ez ê berdewam bim. Ez ê berdewam ji ber wacibkî min û berî her tiştî ez ez ji bo xwe dikim. Ji bo xwe. Bine hege bi rastî em niha wek kesê biyanî, wek kesê ecnebî go em em bifikirin her yek di xwe de. Ez wek Selam Darî gereke ez rîsala xwe bigihînim. Peyama te çi ye? Peyama min, peyama min ez bigihînim. Ji min re ne giring e. Sibe, sibe ez mirim layê min bû serok. Çim yanî go ez mirim. Min rîsala xwe pêşkêş nekir. Cegerxwîn navê yî heye, bes ez navê bavê yî nizanim. Û navê layê wî jî ne wek ê wî. Cegerxwîn peyama xwe da min, rîsala xwe gihand. Divê em jî her yek wilo bifikirin. Ne ku ez dibêjim guhne di zarokê xwe birê, zarokê me ro her tiştê me ro ne. Bes xwe ji bîr neke. Geleka ji me xwe ji bîr kiriye. Ez dixwazim her yek ji me ser xwe bisekine. Û ez ê çi bikim? Mana peyamik te heye. Xwedê dibêje, qanûn dibêje, hemû dibêjin yanî û kesayetiya te. Ka kesayetiya te te çi kirî? Geleka ji me niha îro xwe ji bîr kirî. Berî her tiştî yanî me ev pirtûk çêkir ne kesî ji min kir. Ez ne ez pê min ne tê li kesî nakim min ji xwe re çêkirî. Min ji bo navê xwe çêkirî. Ji bo ez sibe bimirim du kes bêjin bê rehma Xwedê lê bi vay tiştik tiştik jê ma. Divê em hemî jî wilo bifikirin. Bi vê ferdiyetê kesê beyanî kesê beyanî pêş ketin. Ê melceme ev tune. Me xwe ji bîr kirî. Mixabin. Ji ber zirûf in nizanim ew selam. Ewa ku te behsê kirî ku her kesek peyamek wî heye di vê dinyayê de di vê jiyanê de. Tu wekû selamdarî peyame te çi ye? Naveroka peyame te çi ye? Xwedî naveroka peyama min yanî bi rastî erê ez niha min got perwerdeya me heme netewiyê û niştimanperweriyê bes ez dimînim her û her peyama min mirovayetî yanî ez hej mirova dikim ez dixwazim yanî yanî tih yanî dirokê kîn tiştik ser kesî mir çênabe Ez dixwazim yanî em jiyanek em heme bi hev dûr bijîn. Yanî heta ser dijminê min jî ez newlo kîn di dilê min tune yanî. Yanî însan çêbûye ev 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 cîhana fira têra me tevda dike. Xwezka em heme hij hev bikin. Bi hijêkirinê her tişt çêdibe. Bi rastî di vir de di vir de mutesewif gelkî xweş dikin. Divê hedîsekê tînin a Qudsiyê dibê Xwedê gotî kuntu kenzen mexfiyen. Fexelaqtul xelqe feeredtu en u'ref fexelaqtul xelqe li u'ref. Dibê ez gencîneyek veşirtî bûm, ev Xwedê dibêje. Min xwest ez bêm naskirin. Min rabû însan çêkir ji bo ez bêm naskirin. Bi rastî te dît ez dibêjim, di wir de ez dibêjim. Ez dibêjim Xwedê ne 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 pê pêdiviya wî tune bû ku em wî nas bikin. Berê naskirî yanî. Bes pêdiviya wî bi çi hebû? Yekî evîndarê wî bû. Yanî ew bi xwe niha yanî em wek ewî dixwest yekî evîndarê wî hebe. Yanî ji ber melayê zîrî wekî dî jî dibêje yanî te însan tim lava ji Xwedê re dikin dua û ya Rebî û ya niza çi vir di wê de ewî dixwest wek ebdikî wî hebe li ber devê deriyê wî tim lava jê bike û bi evîndarî û û bi rastî jî felsefa tesewufê hemû evîndarî ye. Dibê ev ev kewn bi eşqê ava bûye. Yanî esasê wê eşq. Melê Zîrî dibê roz û şev her seyrê dîdara te tên nakirin ew seyr û dewranî xelat. Ev roj û şev, ev tevgera kaînata hema dibê ji ber ev dirin dixwazin dîdara Xwedê bikin, lîqaa Xwedê bikin, bigihên Xwedê. Dibê ji ber wilo şaşitî di tevgera şev û rojê tune. Yanî ew hemî dibê ev qas kewn hemî digere bi bi evîndarî bi eşqê. Guhdar û bînerên hevdîtina Rêbaz diçine navbereke kurt û careke din li we vedigerin. Em ê behsa naveroka pirtûka Melayê Cizîrî ya ku ji aliyê Birêz Selam Darî ve hatiye nivîsandin me re bin. Careke din rêz û silav. Birêz Selam eger tu ji me re behsa naveroka pirtûka xwe bikî û te bêhtir ronahî xistiye li ser çi mijarê? Bêhtirê wê bi rastî yanî belkî cara yekem e bêhtir wilo ez ser felsefa Cizîrî axivîme. Me gelek xal tê dane diyarkirin. Ez karim bêjim me wek pêşgotinekê danî dûr û pêşgotina a pêşgotina Pirtûkê jî heye. Jê pê ve ez ketime bûyê warê felsefa Cizîrî de di nav re min girêdanek di navbera yanî bandora Eflaton ser Cizîrî di vir de dayî diyarkirin ev xalik wilo sering rakêş bêhtir evaya min da xuyakirin. Têkiliya giyan û laş bêhtir yanî tiştê sofiya girêdayî ne bi rih ve giyan wek rih. Di dû re ez ketime min wek dibistanê Cizîrî dane xuyakirin û Cizîrî ka ev kes di çi dibistana dirabû heta ku giha vê astê wek jîngeha wî a malê Ew çûna wî ser goristanê di dûr gestên wî ji bo ji bo zanînê. Di dûr ez ketim jiyana wî di jiyana Melayê Zîrî me firehî ez ser wê axivî me. Bi rastî heta ew gelek di helbestinî xwe yanî bêhtir zayîna xwe dayî xuya kirin. Ji ber gelek Îxtîlaf ser ser zayîna wî kengî çêbûyî ev gelekî ev qerebalixek mezin çêkiriye bes di di helbestê xwe de dayê diyarkirin heta ser mirina wî jî di wê de di Feqê Teyra şîna wî kiriye min di wir de dayê xuyakirin ji bilî vê jî şiroveyên dîwana wî bê çenda şirove kiriye çap çapên dîwana wî Me ev dane diyarkirin. Jê û pê ve me dîwanê her du ciz'ê dîwana wî me kirin babetên helbestî. Babetên helbestî wek mey li nik Cizîrî, wek yekîniya hebûnê yanî wehdetul wicûd, wek tezellulul hebîb, xweçimandin. Stêrnasî, xwewestandin gelek babet in. 10-15 babet min li wan xistiye. Ji bilî vê jî me dît ku in wek sûkekê ji ji helbestê re hebû li Cizîra Bota. Bes kesî ev ev babet negotî. Ev mesela sûk bazara bazara helbestê. Yanî Te dî ereba gotiye nizanim sûk ukaz hebû û radibûn meselen nabîxe dihat û û ev helbestvanê ereb dihatin û her yekê helbesta xwe digot û evîna digot ev helbesta te baş û eva te ne baş e û wek sûkê ji wêr çêkiribûn. Ê bi rastî min dît ew sûk bi rastî li Cizîra Bota hebû. Hebû. Û delîlê min jî bi rastî wexta ku ew ew çilo çêdikir, Melê Zîrî piştî ku bawernama xwe stand û bû mela feqîyî çêbûn. Ew jî îja feqîyî wî hebûn. Ew wî çilo dikir, her helbesta ku datanî dida feqê xwe, wa feqê wî li civata digotin. Hêdî hêdî civatik ji va helbestar çêbû. Wexta ku civat ji va helbestar çêbû, Hêdî hêdî xweş bûn ew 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 helbest bi xelkê. Mîr Îmadeddîn ku ew jî yek ji mîrekê Botayê ewî jî xwe berda vî warî û û guftugoyek di navbera wî û Cizîrî de çêbû gelekî bi rastî tê xuya tê xuyakirin hêza Mîr Îmadeddîn ku çilo Vê helbestê bi vê hêzê datîne bi rastî tişkî gelkî hêjayî. Gon yekî mîr karibe meselen helbestê wek a Cizîrî deyne û li hevdû vedigerînin tişkî gelkî xweş e yanî. Yanî wek hîwarekê danûstandinekê di neqeba Melayê Cizîrî û Mîrê Botan. Ji bilî vê jî Feqê Teyra. Feqê Teyra ew jî guftugoyek neqeba wî teban helbestî ye heme bi helbest e. Di dîwana Melayê Zîrî de yê her du bi helbestî avêtin ber hev. Di talî de her her du ka jî rêzgirtin li hev kiriye. Çi Mîrê Bota ji ji Melayê Zîrî rêzgirtin kiriye û û her wiha Feqê Teyra jî gelekî yanî ewî Melayê Zîrî dît wek yanî mamosteyekî ji xwe re. Di vê de piştî ku ev çêbû û helbestê cê xwe girt û xelk wilo bi qîmet bû, nirxê wê çêbû. Melayekî melayê finikî jê re digotin ewî helbestê Melê Zîrî dizî. Dizîn û digot ê min in. Melê Zîrî yanî bi rastî berî ku bela bike, berî ku çîk bike dihat di navê lê guhdarî dikir bêyî wî. Û berî ku Melê Zîrî daxe nav xelkê du ev helbestê min in. Bi rastî di vir de îca Cizîrî teban wek çavdêriyê lê kir û ew xist bin çava de heta rokê ew girt yanî Melê Zîrî adeta wî bû wexta ku helbest çêdikir diçû goristanê, goristana Cizîrê. Li wê de rûdnişt û dest pê dikir te dît ê ku şer wexta nû çêdike wilo ewlî wilo hêdî hêdî tişt nadibêje heta ku wilo serrast dike ji xwe re elmuhim di vir de tu nabê evî guhdarî lê dikir û hêdî hêdî jê digot ku ev ê min in. Bi rastî ew ew diziya helbestê li cem xelkê yanî behsek gelkî xurt e û xelkê ji xwe re kiriye behsek mezin. Li cem me mixabin kesî ev behs nekirî. Ino diziya ser re çûn ha. Ser re çûn û gotî melayê finikî wilo dikir bes nekirine wek behs wek ku min di vê pirtûkê de min kir behsik. Ji ber ev diziya helbestê di heme toreyê cîhanî de çêbûye û li cem me jî çêbûye bes kesî behs nekirî. Bi rastî em li tiştê xwe xwedî dernakevin. Gerek ev ev yanî wek bazara helbestê û û diziya helbestê ev her du babetnî nû ne û diyarde diyardak nû yî di di edebê me de û me behs nekiriye. Baş birêz Selam tu bi xwe mamosteyê zimanê kurdî jî lê berê ku em behsa vê yekê bikin ez dixwazim tu ji me re careke din parçek ji helbestên Melayê Cizîrî ji me re bêjî kerem bike. Mey nenoşî Şêxê Sen'anî xelat Ew neçû nêv Ermenistanî xelat Mislê Mûsa wî tecellaya te dî Ê tu dî kanî xeta hanî xelat. Belê mamoste. Rastî pirsek hat li bala min. Tu çawa fêrî awazê helbestan ku çawa fêr bûyî saz bikî van awazan? Ê ne wek min ji te re got bi rastî ev mele dihatin mala me û ev awaz digotin ê ê tesewufê ew ê ew ê jîngehê kartêkirin li min kir bi rastî yanî ez niha ewlo ez çilo ez dixwazim ez cizîrî bêjim her Bi rengê tesewufê bi mir derdikeve û min gelek ji wa awaz kirine. Bes mixabin gunha yanî hevalkî me heye bi mir lê dixe ku ne yanî bi rastî ku yanî ew ew bi min re ba belkî wilo me xweş gotiba yanî bi ev divê saz pê re hebe. Ku saz pê re tune be mero nikare ew awazê ku min awaz kirine ez bêjim. Bi rastî tedî Cizîrî ê ku tê bigihê bê çi dibêje yanî dikeve wî haletî de. Ew haletê ha dihêle ku awaz me ro çêbidibin. Îca me vî rengî ez gelekî min şopand û ez ser min kar kir hema dema vê vê pirtûkê ku min çêdikir min min 4-5 awazê nû min ji ber ez pê re bûm yanî min ji ser got jî ez ketim Haleta yanî eşqê de. Wexta ku tu dikevî wê haletê de bi rastî awaz ji ber xwe tên yanî. Evêna baş tesîr li min kir. Belê. Birêz Selam em ê biçin navbereke kurt û careke din em ê li te vegerin. Guhdar û bînerên me em ê biçin navbereke kurt careke din em ê vegerin li ba mêvanê me Birêz Selam Darê da ku em behsa zimanê kurdî bikin her wiha bikaranîna wê ji aliyê ciwanên Rojavayê Kurdistanê nexwestin piştî ku şoreşa Sûriyê dest pê kir. Em ê van hûrguliyan li gel mêvanê xwe gotûbêj bikin mereb. Careke din rêz û silav birêz Selam. Rastî dema ku min li ser jiyana te xwend xalek hebû ku bala min kişand. Ew jî di sala 1991 de 92 de te û hejmarek ji hevalên xwe govara Aso derxist. Çi rêgirî dihatan li pêşiya we nexasim ku di wê demê de rejîma Sûriyê rêgirî li çalakiyên wisa dikirin? Bi rastî 92 de dema me dest pê kir bi rastî wek xewnekê bû ji me re ku em kovarkê derxin hevalkî me got ku em ê kovarkê derxin me nizanîbû bi rastî me digot belkî em jî wek wê wê demê Partiyê Kurdî her yek ji wa kovarek derdixistin bes kovarek çilo bû yanî bê bê serûber bû nehdeh pelik bûn wilo xerz dikirin yanî derfetê wê çaxê ez nego ez ez yanî kêmaniyê tên ser wan na destê wa xweş bû karîbûn derxin ez dibêjim bi vî rengî bûn yanî E û wê çaxê dektîlo bû, alekat bê bû. Ê nîvê gotina nedihatin xuyakirin, ê ku reş dibûn, ê ku niza çilo dibûn û berê jî me nizanî bi kurdî bixwenda bi rastî ew ew kovar yanî gelekî bi zehmetî dihatin xwendin. Wexta me kovara xwe derxist bi rastî yekem kovar ser asta Kurdistanê ku bi ser komputer derket. Yanî di wê demê de 92 de ti kovarê kurdî bi ser komputer derneketibûn û kê dît ma yanî tişkî ecêbmayî ma ino çilo vana karin kovar kûlo paqij û û ser komputer û rengîn hinik hinik jê hebû rengîn bû yanî me melzema ke 16 rûpel me rengîn jî derdixist û mezin 120 Birêz Selam, eger heye niha gelek ji guhdar û bînerên me pirs dikin. Ev govar çi mijar li xwe digirta? Mebesta min jî mijarên siyasî li xwe digirt govara Aso? Mijarên siyasî nediket warê na siyasî tê de hebû ne got tune bû. Tê de hebû bes ne yanî Ne bi hizbayetî kurdewarî yanî mijarin carna me derbas dikirin bes bêhtirê wê edebî bû yanî. Yanî kovara me bi xwe yanî hem serbixwe bû hem kurdewarî bû me dixwest em em bikaribin zane çawa bû yanî wek te kerem kir te got çi yanî zehmetî zehmetiyê ku me kêşan wê demê ku me ka îca çilo bela bike. Yanî me dixist destê xwe de û malo malo bigerî û bi dizî. Bi dizî bi rastî yanî qedexek mezin hebû ser zimanê me. Ez nizanim yanî di di wê demê de bes me me ji xwe re gotibû ino em me xwe dabû xuyakirin ino em xwediyê vê kovarê ne û eger yanî nîzam, rejîm bixwaze me bigire va em li vir in. Yanî bi rastî me gotibû em hersî em xwe venaşêrin û ê me kovara me Yanî me karkî baş pê kir, ji bilî vêna me me gelek kursê ziman diberdidan. Me dor 40 pirtûkî me wê çaxê çap kir. Me bi navê xwe yanî bi navê me digot belkî em bibin dezgehek. Di wê demê bi rastî wilo em jî xort bûn û em xwîngerm bûn û me digot belkî em bibin dezgehek hêdî hêdî û em karibin yanî pirtûka jî çîk bikin. Me ji bilî wilo jî me gelek Xort û keça alîkarî bi mer dikir yanî kors vedikirin. Belkî di vê dema dema talî de yanî bi sed xort û keçik ev fêrî kurdî bûn û bûn wek grûpik alîkar bi me re. Îca li heme bajaran yanî seranserî Sûrî îca ne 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 Rojava tenê yanî heta li Heleb û li Şam û li Zankowa yanî xort û keçê me yê ê Zankowa alîkarî bi me re dikirin bi rastî ewa jî dixwest ku eno ev kar her serî ji ber kurdewarî bû bi rastî min li deriyê kê dixist bi rastî rêz û îhtîramek taybet didan me di wê demê de ez çûm cem serkirda yanî ez navê wan nabêjim bes yeko yeko jî radihiştinê û bi rêz û îhtîram ji ber wa dît û karkî yanî kurdayetî. Belê destên we sax be birêz Selam. Em ê behsa zimanê kurdî û bikaranîna wê ji alî ciwanên Rojavayê Kurdistanê nexasim piştî şoreşa Sûriyê ku di sala 2011 an de dest pê kir, pêla koçberiyê dest pê kir. Gelek xelk ciwanên Rojavayê Kurdistanê berê xwe dan welatê ji derve. Li wê derê jî êdî kêm zimanê kurdî bikar tînin. Tu dibîne ku gelek zarokên kurd hene bi kêm yan jî nizanin bi kurdî biaxivin. Tu wekû mamosteyê zimanê kurdî çi baş e were kirin da ku zimanê kurdî were parastin? Xwedê niha yanî bêhtir niha îro ev derfet çêbûye ser kanalê ragihandinê YouTube ev yanî bêhtir ev malper îro îro ew dewra xwe dilîzin ku ew karibin programa ji bo zaroka yanî bi rastî heta lîsk hema ku tu vî zarokî tu girê di bi zimanê wî ve bi rastî ez gelekî yanî ez dozê em em hemî jî niha di ber de berpirsiyar in ku em karibin stranê zaroka, lîstikê zaroka, ew tiştê me yê kevn ê zaroka ku em karibin ser YouTubeê ser yanî rûpelê xwe em herkê em karibin em em tiştna wilo bikin. Ji ber niha bi rastî jî yanî zê ji bilî vê yanî a a a herî serkeftî ev e. Yanî tu jî zanî nû mobayl wana bûyî tişkî sereke. Îca ev zarok bêhtir dikişîne ku em karibin vêna bikin ji bilî vê jî yanî bi rastî ez destxweşiyê li gelek kesê me wa Ewropa ne ji berê li vê de hevalê me bûn li wê de zarokê xwe fêr dikin û dişînin zimanê kurdî û kors û makors ew jî ew jî dirûrî ne. Bes ez dibêjim ev bêhtir Îro yanî derfet ser enternêt bêhtir yanî. Tu jî dibêje bêhtir derfet ser enternêtê heye lê hûn wekû mamosteyên kurdî hûn ji ber çê xwe kom nakin û hûn xolên online venakin ji gencên Rojavayê Kurdistanê ku li Ewropayê dimînin ku li dervê welê dimînin? Xwedê dizane ev yanî berpirsiyariya me tevayî wek te kerem kir. Bes zanî çilo yê yanî nizanim Tevgera me yê siyasî yanî bi rastî bela welayî û em xwe jî ev ê kesê ku ev dibê em rewşenbîr û vir di wê de em xwe jî yanî em bela wela ne. Yanî bi rastî ku niha em destê xwe bidin hev û û di va di vî di vê demê de yanî yanî di wê dema bine wexta qedexe bû me karîbû ew karê hêja em me bikira. Îro Îro rehetî çêbûye û ew tirs nemaye û derfet bêhtir heye û bêhtir îmkaniyat hene. Bi rastî yanî mixabin, mixabin. Ez dilkî şewat dibêjim û fi'len jî ew karê ceddî ku ji dil ku bê kirin û cê xwe bigire û bi rastî kes kes ji me jî yanî nayê cem hev ku ku karkî ceddî bibe. Yanî ez nizanim ev tebîeta kesê kurd e, nizanim ne. Yanî bi rastî jî mixabin, mixabin. Em xwe dikin, em xwe dikin rewşenbîr. Yanî ê rewşenbîr tim rola wî a sereke ye di heme di heme deverê de yanî. Ez nikarim xwe bêrî bikim, ê di nikare xwe bêrî bike. Yanî bi rastî ka derfet gelek e. Va îro ez hatime ez karim vê kenalê re biaxivim. Ma berê min karî digotinê kurdî min bigota. Çima îj ez kar nakim? Ez ê tim yanî eyb e em bêjin tim wela zirûf û nija çi û nija çi yanî bi rastî ev xelas nabin û kêlîka din jî min ji te re got yanî her kes ji bo navê xwe hege bike yanî yanî bi rastî dîrok dîrok wê her bêj. Yanî ku em li tiştê cedî bigerin yanî nizanim ez tim jî dibêjim dema ku Zimanê zimanê Fransî vê taliyê bû ziman yanî berî wê ê latînî bû. Salê 1700 dîwana di wexta dema kenîse ku desthilat bû di wê çaxê de zimanê latînî ew ê sereke bû û zimanê Fransî tune bû weke lehcakê bû yanî ev şeş heft şeş heft helbestvanê Fransî destê xwe dane û got divê em zimanê Fransî em bikin zimankî fermî. Baş. Û destê xwe dan hev û buar derket. Ê bes ka mixabin. Birêz Selam, pirsa min ya dawî ye, partiyên siyasî yên Kurdî tu alîkariyê bi wan bi we re wekû mamosteyê Kurdî dike? Mebesta min jî çi kêmasiyê wan hene li beramberî we hûn wekû mamosteyên Kurdî û di xizmeta zimanê Kurdî de? Xwedê ê min ji gelkî hej gazina nakim. Bi rastî jî yanî. Ez ez tim ez dibêjim na gerek ez bikim yanî. Ez bi xwe ez ne ê gazina min. Bes zanî çilo yê yanî ew ku gerek rê rê li ber mero xweş bikin. Yanî rê li ber me xweş bikin. Bi rastî ez ne ez doza tişkî ji wa nakim ew îmkaniyatê madî bes gunha rê li ber me ro xweş bikin wê derfetê bidin me em meselen grûpa hazir bikin ew bêhtir karin va tişta bikin. Karîbana ev tişt kiribana mixabin wê rolê jî ranabin ji ber serkirdeyê me sêr bê wa got niha bi wa rûnê nizanim kurdî. Îca însanê te dît ereb dibên dibê ê ku ew tişt cem wî tune faqid şey la yu'tî. Ew bi xwe feqîro nizane bi ziman yanî ew bi xwe hîn kor jêr dibên. Em doza vê nadikin yanî sêr bên hat dibîn ev neşrê wa ê ku derdikevin bi erebî ne yanî heta niha jî wê bangekê bike ê ku me yanî eyb e ji nivdê û niha çiro zê bi erebî yanî banga me bi erebî ye û ji bo kurda. Mixabin vî rengî. Baş e, gelek spas ji bo birêz Selamdarî, nivîskar û rewşenbîr tu min re bûyî li stûdyoya Rêbaz. Li ser van zanyariyên te, li ser helbestê ku te ji me re pêşkêş kirî gelek spas ji bo te. Guhdar û bînerên me bi vî awayî xeleka me jî bi dawî hat, her şad û bextewar bin.